Ez çi bêjim? Wala yaş 70'dir. O işi yoktur. Ana şehitliktir. Beri Süleyman Nazif okuli. Zor me derxistin. Devlet xanî xira kirin me derxistin. Wala zor me derxistin. Me avêtin derva. Herî wextê şer da. Şev û ro ez nav dabûm. Em yanî ji vir derketibû jî boyna dihatim diçûm dîsa. Û xanî manî tev xira kirin dûz kirin da mecbûrê me çûn. Berê berê li vir dera tev xanî bûn tev dikan mikan bû pir xweş bû. Ama ana tev kiriye xirabe. Hêne zê em dawa heqê xwe dikin heqê me nadin. Ew xaniyê min kiriye dikan dikan daye bi kirê me yê 40 milyar kirê ji xwe distê dewlet. Heqê wî dan hindik dan me negirt. Toqê dan me me got em nagirin em xaniyê xwe dixwazin. Û xanî jî nedan. Tên li vir bîna me dertê. Meskena. Ve şehîdlik nêdeyê qat bînanin li wê derê em nasekinin dîsa tên li ber. Ji eve dixwazim erasa min jî bide dîsa ez ê werim. Malbat jî li wê ye. Ew jî wela nexweş e ji xwe li erdê ye. Û deh bi gede hene ew jî yek li Îzmîrê ye yek li vir e. Îş û karê me ew e. Em dixwazin aşîtî çêbibe baş e ama em îna nakin çêbibe. Çêbibe pir baş e ama çênebe ka tê çi bikê? Zor der. Em zimanê xwe dixwazin û ciyê xwe dixwazin, malê xwe dixwazin. Wela başqa tişkî tune. Yo xanî, van xaniya jî çêkirine pere nakin. Boş in boş. Tev sexte ne. Berê pir xweş bû, li vir dera pir xweş bû ama ana xirabe ye. Aniye kiriye yeşil alan, ji te re bijim rê ye, nizanim çi ye. Ê ku ji xwe ketin ber rê me xanî maniyê wan yeşil alanê heqê wan jî nedan. Dibê biye rê heq tine, biye yeşil alan heq yoktir. Berê li vir dere rûniştina yî pir xweş bû ana nexweş e. Ka ana te herî hal derê vanaxî taskî av nadin te. Tu bêjî çay kî çêke çayê nikare çêke bide. Berê kî batana misafir dihat serbest bû ama ana tişkî tina. Ka avakirina avaya ama we xanî li qarşî te na. Wala xanî nakim 5 quruş. Evan eserliğ elemizi kirine çi halî. Van xaniya giş eserliğ bûn. Xa trilyona pere ji ji bûnê bedenê re tê. Şê kuştinê tê de. Heli çûne qurşûnê wan miza viya vî xaniyanê te qurşûnê wan in lê ketine qulkirina. Vana te çûne qurşûne na. Pir qetil bûn. Edalet tune, edalet li ku ye? Rê heye ka ku yek jê bigire. Rê heye, rê çima tune? Milet jî destê miletê de ye, milet jî ana yürüyüşkî bike rabe. Bi hezara kirine hepsê bê ayde bê fayde. Sozî gere ana tev berdana, kanê soz? Sozî tinek. Sozî vî merivî tune.